Bismillahirrahmanirrahim. Kîşan û pîvana di tîcaretê de. Gelî cemaeta hêja û birayên ezîz. Heta mirov li vê cîhanê bijî wê îhtiyacî û lazimatiyên wî jî hebin. Heta can di bedena mirov de hebe wê mirov her dem hewceyî hev bin. Maldar hewceyê belengaza dibe. Xwedî meqam hewceyê xizmetkar dibe. Zana hewceyê nezanan dibe. Xuda ji her kesî re kar û xebatek şîrîn kiriye. Hinek kes senetkar in, hinek cotkar, hinek amir in, hinek memûr, hinek axa ne, hinek xizmetkar, hinek wezîfedar in, hinek bêkar in. Hinek difiroşin, hinek distînin. Hinek xwenda û zana ne, hinek nezan. Hinek dicivînin, hinek dixwin. Lê her kes hewceyî her kesî dibe. Jiyana mirov bê hinek tiştan dimeşê lê bê firotin û stendin qet nameşê. Firotin û stendin yanî tîcaret her dem û li her cihî parekî zerûrî ya ji heyata mirov. Dema mirov di dayîn û stendinên xwe de bi hev re rast bin wê jiyan xweş bê. Lê dema li hev hîlan bikin û hev bixapînin wê her dem di nav wan de pevçûn û keşmekaş hebe û jiyan tehl bibe. Qewmê Nebî Şueyb mirovên welatê Medyenê tîcaret dikirin. Lewra welatê wan li ser riya Mekke, Yemen, Misir û Iraqê bû. Hemû karwanên tîcaretê ji welatê wan derbas dibûn. Dema tiştên xwe difirotin kesan pîvan û kîşana xwe kêm dikirin. Yanî ji wan dizî dikirin. Lê dema ji wan distandin zêde dikirin, dîsa ji wan dizî dikirin. Lewra ji bo pîvanê du çapên wan hebûn. Bi çapa piçûk difirotin, bi ya mezin dikirîn. Xuda ji bo pêxemberê wan Nebî Şueyb wehî şiyand û got, Feewful keyle wel mîzane we la tebxesun nase eşyaehum we la tufsîdû fil arzî ba'de îslahîha zalîkum xeyrun lekum în kuntum mu'minîn. Gelî komela Şueyb, hûn pîvan û kîşanên xwe bi duristî û bêkêmasî pêk bînin. Di firotin û stendinên xwe de zirar nedin malê kesan. Piştî ku di rûyê zemîn de aştî û jiyana xweş cî bûya, îdî hûn dîsa tê de tevdanê peyda nekin. Eger hûn kesên bawermend bin, bê girtina bi girtina bi van şîretan ji bo we gelek çêtir a. Eger hûn kesên bawermend bin, pêgirtina bi van şîretan ji bo we gelek çêtir e. Îbnu Ebbas Xuda jê razî bê dibêje, Dema Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ji Mekke hicret kir hate Medîne, hate Medînê kîşan û pîvanên wan hemû hîle bû. Sûretê Muteffifîn daket û got, Xwelî li wan kesan bê yan niwalek cehnemê ji wan kesa re bê ku di kîşan û pîvanên xwe de hîle dikin. Di tîcareta xwe de dema mal distînin temam yan zêde distînin lê gava malê xwe difiroşin kêm didin. Dema mirovên Medînê vê tehdîda Xuda bihîstin hemûyan tîcareta xwe rast kirin. Dema mirov malê nebaş û kêmqîmet bê xebera muşterî têxê nav malê baş û fiyeta malê baş jê bigirê yan malek eybdar bifiroşê yekî û wê eybê jê re nebêjê ew jî ji vê sinifa hîlekar a. Gelî birayên misliman û hêja. Dema mirov çend car vê hîlekariyê bike êdî nefsa wî hîn dibe. Ev kar jê re şîrîn tê û li ser dewam dike. Paşî jî nikare zû bi zû dev jê berdê tobe bike. Eger bixwaze tobe bike jî toba wî zêde bi kêr nayê. Lewra ewî digel hezar kesan muamele kiriya. Tecawuza hiqûqê wan kiriya. Êdî nikare bigihêje her kesî ku xwe pê bide helalkirin. yan heqê wî lê îade bike. Lewra yek ji şertên qebûla tewbê li bal Xuda îada hiqûqê kesa ya yan helalkirina. Awan kesên di kîşan û pîvanên xwe de hîle dikin, Xuda wan aha hişyar dike û dibêje, Ma qey ewan hîlekaran bawer nakin wê diroka mezin û giran de ku wê hemû kes ji gorên xwe rabin, di huzûra Xwedê de bicivin, wê avan hîlekaran jî rabin werin heşrê, hîsabê hîlekariya xwe bidin. Belê, wê awanan jî rabin werin heşrê û hîsabê xwe bi hawakî giran bidin. Xuda ji bo roya qiyametê gotiya, Rokî mezin daye zanîn hîsaba wî jî wê gelek giran bê. Rawî Nafih Xwedê jê razî bê dibêje, Dema Abdullahê kurê Umer di bazarê de dimeşiya, ji xwediyên tîcaretê re şîret dikir û digot, Ji Xuda bitirsin, kîşan û pîvanên xwe rast bikin. Roja qiyametê hîsabê kesên hîlekar wisa giran û dirêj a, ji ber şideta rojê xwêdana wan gol dibe û digihêje devê wan. Gelî birayên Misliman, Xuda di Quranê de di sûreta En'am, A'raf, Îsra, Hûd û Mutafifîn de bi gelek ayetan ji vê meselê behs kiriye. Lewra cezaya tecawiza hiqûqê kesan giran e. Gelo hûn dizanin wê cezaya wan çawa bê? Roya roja qiyametê Xuda rojî û hec û zekat û nimêj û hesenatên wan hîlekaran didê xwediyên heq. Awanan jî îflas dikin, tu sermaya emelê salih di destê wan de namînê, êdî zebanî wan dikişênin cehnemê. Gelî birayan, heta em dikarin di kîşan û pîvanên xwe de û di hemû tîcaretên xwe de rast bin, da em jî di dawî de wekî qewmê Nebî Şueyb nebin musteheqê xezeba Xuda. Hem hûn qenc bizanin, roya hîsabê êdî tu poşmanî bi kêr nayê û veger jê nîna. Dibêjin, li bazara Medînê mirovek teraziya wî hebû, malê tucaran bi ucret diwezinand. Binêrin Resûlê Xuda sallallahu aleyh we sellem dema firotinê çi şîret lê dike. Dibêje, Zîn we arcih. Ey kesê wezinkar! Dema dayîn û standinê tu mal biwezinî, bira teraziya te ji bo kesê distînê girantir were. Êdî hûn jî vê adetê tewsiya Pêxemberê Xuda pêk bînin. Dema we tiştek firot, bira teraziya we giran were, kêm nedin. Di hedîsek dîtir de jî dibêje, Xiyarukum ehsenukum qezaen. Qencên we li bal Xuda Ewan kesan in dema dayînê muamela wan dema dayînê muamela wan nerm û xweş a. Yanî dema tîcaretê kesên hember xwe dema tîcaretê kesên hember xwe memnûn û xweşnûd dikin. Xuda toba me hemû mislimanan ji her Xuda Xuda tu me hemû mislimanan ji her karê hîle û nedurust biparêzê. Me di bin barê hiqûqê kesan de nekîşî huzûra xwe. Amîn. Ela inne ehsenel kelam ve ebleğen nîzam kelamullahil melikil ezîzil ellam.